وەکو گەلێ ڕۆژە بناوە گەلێ ڕۆژەوە بناوێ پەنابەرێ هاتی باکوور ئەم هێڤە سوورە کوردستانی gelekî spas dikin. Vaya di sal me di çemberê dijmin da gelê Kurd dima her çar haliyê Kurdistanê her çar haliyê Kobanê di çembera çete Daeş da bûn. Lê hemanî hîva sora Kurdî em bi tenê nehîştin. Çi ji pêdiviyê jiyanî, çi ji halî çadiran da, ji halî derman da, ji halî melzemê tibbî da, em ambulansan da ev gelek tişt ji me reşandin, em bi navê Rojava em gelekî wana spas dikin û ez dibêjim bira ewna pir rehet bin tiştê ku ewna dişînin, çi ji halî çadiran da, çi ji halî xwarinê da, çi ji halî derman da ew tiştane digine ciyê xwe û tam temamî tê belakirin. Ev jî zaten tiştê ku heyîn ha li vê derê berî em werin jî kaymonek danî bûn. Vaya jî wê deynin gelê Rojava li vê derê di çadiran dane, cî hene di malan dane, cî hene di xanî girtine, mal bi mal hevalên me bakur û ji ê Rojava jî tevayî wana dibin wekû grûpeke biçûk ev pêdiviyan li gel bela dikin û ji bo zarokan şîrê ku tê wî şîrî jî bela dikin û bawer dikim tişne dişîne Rojava bixwe jî. Yani ji ber gel li Rojava jî heye, li Kobanê heye, dişîne Kobanê jî. Ew gela jî yani spasiya xwe ji bo hîva sora Kurdî dişîne. Em hêvîdarin ku yani tiştê ji dest wana derdikeve em hêviyê me hene ku wê teqsîr nekine. Em jî li vê derê teqsîr nakin, çi di dest me de hebe em ê bela bikin.